Vê çîrokê bi bîranînên reş yên ku li Eniya Bedirxanê Reso hatiye nivîsîn tije ne. Şopên çîrokê li gelek ciwarên Ruhayê bi taybetî jî li navçeya Hîlwanê ango Cirnê Reş hê jî zindî ne. Alîgirên vê çîroka ku ji zû ve bûye lorîk û bi ser zimanan ketiye hê jî ji hev xeydan in. Bi vî avayî lorîk ne bi tenê şînê bi xwe re digerînin. Pirsgirêkên civakî û dozên nîvçe mane jî bi xwe re digerînin. Vê lorîkê ne bi tenê bûyerên di serê Bedirxanê Reso re derbas bûne vedibêje, pevçûnên li ser erdan qevimîne jî vedibêje. Bedranê Reso gundê topraxa Hêlwanê de ye. Navê gundê wî dibê gundê Quyliyê, Quyliyê. Beravê Bedranê Reso xwediyê Kulyê bû. Mersala Bedranê Reso. Bedranê Reso gundê wê Kulî ne. Bedranê Reso qeza wana Hîlwan e, yanî îlçe Hîlwan e, gundê wana Kulî ye. Meselê Bedranê Reso îlçê Hêlewanê li Li gundê Kuliyê derbas dibe. Dibe ku ji hestên aîdiyetê yên ku ji xuliqandinê peyda bûbûn be. Ji bo xwediyê wî erd navenda jiyanê ye. Lê çi wext ku evîna axê diguhere ser firekira erdan û ew hewldan dibe sebeba pevçûnan hemû kesî dadiqurtîne. Sînê Hec Osman rabû çû hisak wî jê kirî. Hisak wî kirî go go ille tu nîvê gund bidin min. Go ez nadim. Kuliyê ew Sînoyê Hec Osmên şirîkmilkê hevde bûn. Îcar ji bona erda hero hero ara wan da olayî derdiket. Na Bedranê Reso zemanekî Xwesiya xwe kişt kete hepsê. 30 sal ceza xwar. Di hepsê de û 10 pereyê gundê xwe firote Sînan Demir. Sînê Hecî Osman Hîlwanê. Li berê wî 10 pere jî dabû Ayîbê Kosa Bucaxî bû. Wexta Bedran derket, Ayîb li hepsê derket. Ayîb hat Bedran Bedran Ayîb li gund derket. Ayıp dava wan namûs meresi geçmiş bû, mesela namûsê çêbûbû. Ayıp li gund derket çû, gund terikan. Sîno îca çû hîsa Ayıp kirî. Bedranê Reso got, çû got Sîno vî gundî mek hîsa wî mekire, va gunda heqê min e hîsa wî. Ez ê bigirim. Bedranê Reso gundê wî Kulînc. Kulîn ew taximdaşa li hev nekirin. Girtin hev, li hev xistin, li hev girî kirin di wira de Bedranê Reso kete hefsê. Kete hefsê peyê wî hebû. Peyê wî diçû dihat, dihat hefsê û diçû mala wî xizmeta mala wî dikir. Fena odeciyê wî, rêjberê wî, berê xelkê rêjber digirt. Şagirtê wan hebû, odeciyê wan hebû, qehweciyê wan hebû. Diçû dihat, diçû dihat gi cezayê Bedranê Reso hindik ma, gi cezayê wî hindik ma dike heftakî du heftê di derkeve. Vî peyê wî û pîreka Bedranê Reso kefa wan hev digirt, rabû pîreka Bedranê Reso revand. Pîreka wî jî nav Beyaz bû. Gi revan şûn ve Bedranê Reso derket hat pîreke wî reviyayê. Ew jî rabû hisa wan mêrkana di wî gundê Bedranê Reso de hebû di Kulîniyê de hebû. Bedranê Reso jî rabû wa erdana gi ajotin gi zeft kirin. Yanî em bê ji dêl pîreka xwe ve ma gerçî buhayê namûsê tune yê yanî ji dêl wê întiqamê ve ji dêl wê heyfê ve wa erdana girtin. Îca va Osmanê Elî hebû. Ew Bedranê Reso dîsa bi hev re minaqeşe kirin yanê dawe kirin, girtin hevdu ji bona taximê erda. Ji bona taxim tabî goreyî gi me bihîstî ne welatê me bû. Diçin ber deriyê edeletê. Her çiqas hemî kes bizanibe hekemiya dadgehê qebûl nabîne jî, hemî kes bi ber xwe dide ku li vir hal bibe. Mesele di eslê xwe de ne mesela kî xwedî heq e, Kî neheq e? Kakilî çîro ev e ku şer û pevçûnên di hundirê wê de ne, yên ku mirin û surgunan tînin. Heke îcar mesela jinê ji têkeve navê. tê fehmkirin ku ew ê ev doz li wê dadgehê safî nebe. Çûn mehkemê li Hêlwanê li wê derê Bedran ji Sînê Hecî Osmî re got Sîno got niha tu çi dixwazî em ê bi te din. Law tu kara xwe çi dixwazî em ê bi te din me mekujin. Got em qebûl nakin em tu em perê me pir in îtihaciya me ji kuliyê heyî ji gund heyî îtihaciya me ji pere tune yî. Çiqa Bedran ber geriya qebûl nekir. Bedran avî çaxê esir hat mal Fethî Axa û û Remezanê Xefê her du çûn pêşiyê. Her du çûn pêşiyê Bedran li ber geriya qebûl nekirin. Bedran got vana la hûn qîmê qehwa tiya min li sibê nakin law. Girtin hevdu dîsa li hev gilî kirin. Hatin mahkimê, hakim heq da Eliyê Osmîn. Got Bedranê Reso tu neheq î, got heq ne ê te yê, heqê Eliyê Osmîn, heqê vî mêrkî yê. Bedranê Reso got hakim be, got eyn pirsa te yê, ez qebûl dikim, dabança xwe kişand, got va dabança min qebûl nake. Bedranê Reso, hakim got Bedranê Reso got ji bona vê şora te got ez ê anha te kanim bavên bin kilîtê. Bedenayê Reso got hakim be, got qandî tu qanûna zani, got ez jî qanûna zanim, got heqê te tune tu min bavê bin kilîtê got. Di wira de derketin. Were be axa lo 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 qaşxino lo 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 ax. Mahkumo lo law tu tu bî fîyarî oy oy oy. Hele hele min bala xwe daheye bedanê Reso Gulî Wardanî da hêzûyê keçê gundê Kudê ye. Ew Sînoyê Hecî Osman Begê bevra ketine mektebê ye. Ê min bala xwe daye ye, hakim rûniştiye di cê wîfatê ye, li ser masê vekirê de qanûn deftera qanûnê ye. Ex ê re min jî qirarê dixwîne heq dide Sînoyê Hecî Osman Begê ye, lê la bedano tu ji vê qerara min re çi diwê? Ê min dî bedanê Reso got Sayîn Hakim be got tu niha divê bedanê Reso şivanekî li çolê ye. Ez 18 heft sala ketime hepsê ye ez mewr elî me bi qanûnê bi qasî avûkatekî were li qarşa te bisekine bide îfadê. Ê govaya heqê min e tu dî Sînoyê Hecî Osman Begê ye te wezîfa xwe sûc ti mal kiriye û aniye serîn ti mazê ye. Ê li digot re dikime vê qerarê la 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 ax qaşxûno la la de bide îfadê ye oy oy oy. Dane mehkemê. Mehkeme mehkeme son mehkeme çûne mehkema gund. Çûne mehkema gund. E, hakim mecbur qey kir, hakim ji hewkî terefa mala Hecî Osman dikir. Mala Hecî Osman hanê mala wan di bajêr de ew jî axa ke zengîn e ya. Hinkî etrafa wî jî heye. Yanî Wê çaxê ketin hepsê îfadê da hakim go go berlan va heqa heqê Sîno ye. Sîno perê xwe kiriye ew muşterekê vî gundiyê. Bedên go sayın hakim bey. Go ez jî zanim. Feqet gund esas ê min e. Sîno paşê hîn deh pere li min kiriye. Got efendim heqê Sîno ye. Got tu wezîfa xwe sûîstimal dikî. Tu tînî ser întimaziyê li bo zengîniya Sîno rûmetiya malê dinyayê. Tu dê belkî rokê Sîno ji min re hediyakê bişînî. Got tu navê Bedran belkî yanê şivanekî çola tiştane. Got ez 18 sal ez hepsê de raketime. Min bi qasî abûqatekî ez tişta elimî me. Got heqê min e tu ev vê qebûl nakim. Got tu qebûl nakî çi deste tê bike. Qerar min daye Sîno. Got wexta ke tu qerarê bidê hakim beg ez qebûl dikim devança min qebûl nake vê qerarê. Hakim got vira ne gundê Kurdiyê ye. Vira meqamê edliyê ye. Ez niha kanim tewqîfê te birim bi vê îfadê te bavê me paş kilîtê têkim hepsê. Gunê min bi te tê, te berê heft pir paye heyfa min bi te tê. Got bira heyfa te bi min nê. Wexta dabança min qerarê nede, ne tu, çiqa hakîmê Tirkiyeyê hene topin werin vê derê Hîlwanê. Axir ceza reysî li Anqerê were vira nika de tewqîfê min bibire deqakê bi tenê. Got ez rûnanim li malê tu bîne destê min têkî kelamçê. Ez ê bi nava Almanê bigirim dîsa derkevim çolê. Bi gurê ordiya bim derkevim serê çiyê. Û qeerî û derket. Hakim got Sîno guh medê. Û qeetekê bide got berê donzdeh sal cezê wî yê tecîlê ye. Em ê bînin têkin hepsê got gundê ser al beraşê bibîn. Divê ban kir Bedranê Reso ma ki me ye Go Bedrano lawo ez ê te bavim lo lo paş kilî te ye Yerê Bedranê Reso dengekî ban kir Go hakim beg memê Bedranê Reso köylî nizane Axlob qanûne ye Sal û donzdeh me Xwedê ez ê boş û boş naş vî hesinê qure nakim Axlo hemal ye Heger ez qebûl bikim vê makime ye Devê daban çam qebûl nake Axlo vê makime ye Bedrano lawo Axlo çi dibe ye. Apê Bedran dare mehkemê, li mehkemê hekim re dibê hakimek çavê xwe veke li min mêzeke, di niha dibê Bedranê köylî ye nizane bi qanûnê. Sal danzdeh meh ji vê hesinê xwe re dikime hemaliyê ne bona çalimê ye hakim beg. Hele hele min bala xwe daye min jî hakim vegê dengekî ban kir gola bezanê min bila haya te te we gunê min te tê ye ex êre digo va heqa heqê sînoyê Hecî Osman Begê me qirar ya zikî cezayê ex got te qirar daye kes qebûl bikim davan şa min qebûl nake vê qerarê Ere dike vê mekemê lo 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 qaşxuno lo law dece ifadê Hele hele min bala xwe daye Hêkim qala bedanê min wijdan ezabî li ba me ye gunê bibde têye Êre digot donzdeh sal cezê te berê heye kirin dane tecîlê ye ew ê te tê kir hepsê ye. Divê bira ez û eyalê te namîne li ber qapî kuçê xelkê ye. Êre min jî bedranê reşo got hakîm be çavê xwe veke li min mêze ke. Êre digot kes qebûl bikin daban şa me qebûl nake vê qerarê ye. Êre digo ke carê zaban şa me qebûl neke çiqas tatî û hakimê Tirkiyeyê hebin top bi werne vê derê. Axir ceza resî were Lanqerê nika teqîfê bavê Resoyê û Îsmaîl bi bire saeteka bi tenê ye. Êre zê dîsa bi nava Almanyayê bigirin berê xwe bidin Çolan û Kerbelê ye lo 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 lo. Qaşxûno lo law derketiye li mehkemeyê oy oy oy. Bedirxanê Resû naxwaze ku şerîet tiliya wî jê ke. Dijminên Bedirxanê Resû jî naxwazin dadgeh vê meseleyê hal bike. Birînê dixurînin û agir gur dikin. Mesele êdî girêka kor e. Rokê Bedranê Reso hat bajêr û hespa xwe bir xaneyê girê da û got çû dageriya got ez herim êvar û got dagerim loqentê ez hine nam bixwim got ez ê hespa xwe bikim herim. Got çû loqentê got du gêj hev terefê Hemedê Hecî got hat got gotin motin jê re kir got xeber ji Bedranê Reso re da got ser nê rabû got na nexwar û got rabû. Go rabû go go qehweçî go apo go hinek perê te mane go wer perê xwe bibe. Tu ketî bes 25 qurişê perê loqentî. Go bira wa perana ji te re be naxwazim. Dê suya bû çû. Hele hele min bala xwe daye ye bedanê reşo gola feçê min du parçe edayê wê kosa li min ra mane û min kirine ber qelingê wê tolê. Êle digo hûn xurşûna kuşta min e xanê xwe mekin şûnê tu yê ji heyfa min te tê ye ex. Bedranê Reso derdikeve li dayrê berê xwe dide çarşa Hîlwanê û tê dere loqanteyê. Here divê peryan nanê xwe bixwin Xwedê Teala mîrekî mezin e kanê ji me re çi divê. Êre min jî Bedranê Reso rûniştine ew hevalê xwe re li loqanteyê yêmegê wan danîne pêşê ye ex. Fethi Axa dayrê ra kete şopê hate xwe da qarşê ana wawradê wî jê ra xebera dike û kifriya dike û dibêye, Ê berdanê reso nanê xwişte ser masê. Rabîye pere danîne danîne ser masa patrone wezîr dato bang lo qesekî go Bedan Axa berre perê te bi ser me ra tê. Go le oxil xeldike gundekî min bistîne bi zorê neketime ber kaxetekê û dîca perê titûn û cixarakê. Derketin şû me hatin çûn loqentê nan xwarin. Hespê wan berê siwarî bûn, erebe tune tiştek tune hespê xwe birine xanê girê dane. Çûn loqentê beranê Resûl du hevalê wî ne re wa her du hevalê xwe birin got em her loqentê periyek nan bixwin. Çûn loqentê rûniştin nan xwarin gi nan temam xwarin nexwarin lawê Eliyê Usmî Fethî heye. Fethî jî vê re ket yanê hîn derneketin ew jî ket hundir loqentê. Tu navê min nerindî hatî yê. Hatî ji bedelanê reso re şor kirin yanê em dibêjin xeber. Jê re şor kirin bedelanê reso rabû heqê nanê xwe da û bi rê ket. Loqentecî got, got apê bedelan got were perê te maye ya got xel dê û jina me de bi pera gîmar got tu hîn bi şopa pera ketî. Derketin der çû qehwê rûniştin ew û hevalê xwe. Yerê dibe Bedrane Reso çûbû aşxaneye dewra Ezoyê dodkî dabû la ma şopeye. Yerê Bedrane Reso ji aşxanê rabû aşxane çi dengekî li pê bang kir got apê Bedrano mere Pênc quruş perê te ye, axlo bi ser me de te ye. Wê çaxê Bedrane Reso got aşxane çiyo oxil tê bala xwe bidê. Xelpê min ketî ana ewradê ax axlo min dibe ye. Yerê ez ê neketim ber heqê pelê axlo titûne ye. Weylor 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 weylor. Axlo Bedrano lawo axlo çi dibe ye. Û berdan derket lawê Sînê Hecî Osman Fatî Axa li salonê sekinî. Got la berdan tu pirî xurtî dawança te heye. Oxil got Ayîbê Kosa got jina te girt kulfeta te girtiye biriye çima narî nakujî wî. Tolî. Got oxil zata va du parçe erdê Ayîbê Kosa li min re mane min kerine ber wê dawê. Got wî xerawî bi min kire û xwe mekir şûnê. Got li şûnê kuştiya min ne diyînê. Tu ji li vê derê de gote pîrek zemanekî jineke heftê salî kuştiye tu li me dikî dawa mêraniyê Bedran Xeerî derket ji dayirê. Berê xwe da çarşê du hevalê wî ji pê re ne. Hatine çarşê welhal em pereyek nan bixwin ka Xwedê Teala çi dibe. Çûn rûniştin nanê wan da pêşê Fetî hat. Çû xwe da qarşiyê ber dukana loqantê sekinî jê re kifrî kirin. Ana ewran got. Yanî dê û jina wî xeber da. Berlan rawûn nan nexwend. Pere derxistin ser masê danîn li ber loqanteçî. Got got Berlan axa me re got perê te bi ser me re têne. Goxil xel waye gundekî dike li min bigire. Ez li ber du panota ketime perê cixarakê û dicaye. Got îhtîyaca min ji wî pereyî re tune ye. Bi mezûnbûna meseleyên li ser erdan Bedirxanê Resûl, êdî bûyerên qevimîne dike meseleya şeref û namûsê. Hinek dibêjin jina wî rewiyaye, hinek dibêjin revandine. Hukum ji destê wî derketiye, êdî nikare erdên xwe biparêze. Here ku derê êrîşê wî dikin. Ji bo Bedirxanê Reso roj hatibû. Êdî ew ê rûyê xwe yê mêraniyê derxista pêş. Li qehwê rûniştin Fethî dîsa bi şopê ket çû qehwê. Fethî jê re şor kir, bi dizî ji hevalê xwe re got. Got rabe hespê me here derxê got em siwarên here got niha li vira ge em deng bikin em selehê bikişînin. Cendirme û bekçê wê destê me li kulam çaxe bibi têke hefsê, mêraniya me wê here li tuneyê. Vana bi dizî rabûn çûn li hespê xwe siwar bûn û ketin riya gund çûn. Ketin riya gund çûn çûn ê pêce fere çûn nerî gi du siwar li pê wan tê rojî wakîno ketiyê êvarê. Gola vana kênê tê hevalê wilo go qey rêwîn e. Bedelên Reso gi nêzîk bû dîsa nerî ha go vana ne rêwîn go vana Fethî û hevalê xwe bû. Bedelên Reso ji hevalê xwe re go hûn herin go hûn poxa min de yanê mekevin yanê vê dawa me. Hele hele min bala xwe daye Bedranê Reso destê xwe dide ber çavê xwe aliyê roye dibê birano çi bela heye ketiye şopa min bexti reşê Xwedê ye Hela digo siwarê pêşiyê Fetyaxa siwarê xeşkofiyê ez siwarê dawiyê Remezanê xwe fêx Hela digo de tu binê li bala xwe bidê li pêşiyê çifta qizmal qe. Hela digo we tirsa min el wê piştê va gêncana dûr da li min vekina têşê Hela digo li nav û dengê min ra eybek weriyê xwe bige bihire ber lecê û ber mirinê ye Hela digo da maşala çîşkî vir da werin têkevin hukma davan çê elo Law qaşxûno elo la dîsa kuştin hatiye bîrê ye. Mêrka wê de çûn dîsa vegeriyan. Golan hûn çi li vegeriyan? Got apê Bedran got wijdanê me qebûl nake em te bi tenê bihêlin. Fethî hat nêzîk bû dîsa şor kirin Bedranê Reso got Fethiyê min got bavê te got te bîle bîle dişîni ser mirinê. Got bavê te dêmek dujminê te yê. Got tu gune yî, tu gênc î. Got ser min vegerê ew venegeriya. Bedranê Reso çer teqan li hevalê wî xist a di li wî xist. Li wî xist, ji hespê de ket nigê wî di zengiya hespê de ma. Gi nigê wî di zengiya hespê de ma, Bedranê Reso hespa xwe piîn kir ajo çû li pêşiya hespê filitî ew girt. Nigê wî ji hespê ji zengiyê derxist, bi erdê re kaş kir anî ser têxim, taximê her du erda ê her du gunda. Fethî got apê Bedran got min mekuje belkî vê birînê ez nemirim. Got ez kîja cimatê rûniştim got ez ê tim pesna te û medhê te bidim. Got lawê min got îhtiyaciya min ji pesna te û ji medhê te tune yê. Got ge ez çi min xel berê min zane. Got feqet du derbê min zane ez bêm ez berra kî dera te de. Rabû bir ser taximê her du gunda, her du derbê xwe berdanê Fethî li wira kuşt, a got taximê min û bavê te vay got bavê te meraqliyê erda yê. A govaya taximê me yê û bedranê te rabû ew cî de hişt û li hespa xwe siwar bû, dûz derbas bû, xet derbas kir çû Sûriyê. Divê gênc ji bazê derket û divê gênc her du hatin pêşî, hat pêşiya bedranê Resûl. Divê berda yek kuşt û divê yek reviya. Divê siyarî pê ket ew jî girt. Divê got apo got min mekujê, got ez kî derê rûnim. Û ez ê gundê Qûniyê sere berdim kişî û ez ê nav û dengê te jî li her derê bibêm. Got na layê min got êz berê zanê berê navên zanim got tu nikane navên bide danê. A divê anî ew jî divê ew jî bi ser de kuşt û divê mala xwe bar kir û divê Bedranê Reso çû Sûriyê. Çû Sûriyê li Sûriyê mir, du lawê wî hene li viran ha li Urfayê du lawê wî hene. Bedranê Reso mala xwe li gund bû ê Hecî Sîno Hecî Osmên li Hîlwanê bû. A rabû olayî di orta wan de derket Bedranê Reso hate bajêr û lawê Sîno Hecî Osmên çû jê re xeber dan û waya jî rabû li hespa xwe siyar bû li xanê. Û hespa xwe derxist di siyar jî vê rabûn Hemedê Dodikî û birê xwe va. Û siyar bûn tev ji îçê Hêlwanê derketin Sûbatan heye. Li Sûbatanê va lawê Sînoyê Hecî Osmên û êniştê xwe va Remezan. Her di bi şopê ketin ew jî li hespa siyar bûn tifangê xwe rakirin û bi şopê ketin. Û em herin em ê bi rê va Bedranê Reso bikujin. Hele hele mi bala xwe daye Berdi berdi ser sînoyê Ecî Osman Begê Şuxul û îşê Umerê ser fenan û dibarê Ax Hela digo defetiyê mi lawê mi werne vê derê La digo rakine rext û tifangê Digo şopa Bedranê Reso kevinî bîne tîmarxanê Ax Hela keko mi bala xwe daye ye Fetî axa tê ber qapiyê malê ye Divê lehanê ew rêjperê me li binê li kî derê ye Ji min re bira wa hespa derxînin li tewlê ye Hela digot de Fatîma dotmamê li kî derê ye Li min re bîne rext û tifangê ye Hela. Keko min bala xwe daye ye Fetî mama dot mama wî derdikeve li qapiyê malê ye la dibê Fetiyo vê varê îşê te ecele ye dikî herî kî derê ye Hêle keko min bala xwe de lê got ez çer bikim Bedranê Resot meqamî edliyê da destê xwe li masa hêkim xistiye û deng kiriye bi devê tabançê Hêla digot dewle çavê bavê min jî têr nabe te min heya paran û malê dinyê. Hele hele min bala xwe daye ye Bedranê Reso xwe daye diyarê şehîdê Brûskê ye berzê dibe çemê Siwetanê ye ex. Mêze dike di siwar li pê wan tê xaneyê divê ez e Ezîz û Mihemed û mêzekin va siwaran a kî ne li me pê têne vê derê. Bala xwe dane goberan axa vana erebê diravêşinê siwarê pêşê Elê Yehyê ye. Beranê reso destê xwe da ber çavê xwe wadê royê mîna darê dûrbînê ye. Gola birano çi bextê reşî heye keçe şopa min bextê reşê Xwedê ye. Siwarê kitêne, siwarê pêşê, siwarê xeşkorê Fetî Axayê, siwarê dawiyê, siwarê bozê Remezanê xefê mêrê metikawiyê li wê derê. Namda tifangê ser milê wan ra tê xwanê lo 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 ax qaşxûna lo lo destê xwe bite daban çê oy oy oy. Hele hele min bala xwe daye ye bi vê goldê ra jotê siwara xwe para giyanê ye. Fetî axa bîlmeze nizane bû sila zirnaçê ye li qesasê serê xwe dide silavê ye. Beranê reso dibê la Fetiyê min silav silava Xwedê ye li boy xatirê vê silavê li wê derê heya vê derê tu wespa xwe çav ser çavê min ratin gav bi gav û pê bi pê. Ez ê şûna merhebê li birazê xwe bigme ricakê tu were gura pê xwe ke bi silametî vegere li vê derê bira xeber xirabî nekeve vê ortê dew. Hele hele min bala xwe daye ye Fetî axa cewaba wî dide ye Gola û qey berlana bîra te neye Te gava dil mehkemê dendikê bi devê davançê ye Ez hatime davança te li vê derê bidime bîspat kirinê ye. Bedanê reşo gola feçê moxir tu gura pê xwe dikî vegere li vê derê ye. Bavê te te re neyxayîn be tu neşandî vê derê ye. Mêrê mîna bozanê zilfeqê cêra digotin çete resê çû herba sajo sajo derxiste lûrfayê ye. Dîsa bo tesiya min va nere zû digo oxir rakire serin bêşînî siwarî alaya eskeriyê ye. Digo min nava moda lê girt û xavite kozikê ye. Bavê min jî mîna bavê tey xayîn bû bernawe da me girtine û destê min kirin kelamçê berê min dan bajarê Sêrekê ye. Bedranê Reso dirbîn kire çavê xwe paş xwe nêrî nêrî ku di siyar li şopa wî têne. Go birano di siyar vana şopa min têne. Go Xwedê zane yek lawê Sînê Hec Osmê ne yek jî Remezanê Xefê zavê wan e. Go. Go hûn herin ê werin bi min re em ê qewxe bikin ku hûn ê ji min re têkevine belê. Vana her diya hinkî wê de dûrê ketin her di siyar. Got car di vegeriyan got Bedran got wijdanê me tehmûl nake em te tenê her di li vê derê bihêlin. Got em ê ji li hinda te bin ku olayî çi dibe bira bibe. Dibê vana hatin lawê Sîno Hec Osmên silav lê da. Got selamu aleykim got aleykim selam. Got birê min biraziyê min got ez dikê dewsa vê silava te ku ez merhebê li te bikim ez dikê li te şîretekê bikim. Got tê gure bavê xwe nekî bavê te teşxela dike. Got em ê tê herî vegerî malê got car de em ê bi hev re cîranlixê bikin got. Zavê wana got ya te çi li vî. Vay haşa hazira namûsçî got vî silavê lê didiye got. Got pîreka wî ya got ew ê kosa biriye, ayîbê kosa bucaxê ye. Got biriye çi ye got va li hepsê de bû pîreka wî ya yekî birî çû yekî bucaxê. Û got wirga got Bedran qeherî. Bedran qeherî got got oxil got got gulçîna we jî we li bajarê Rihayê ye got ez pîrek Merî çitor serê hevde bike ser hevde got. Got ku wirga got Bedrên damançeya xwe sirgî lê xist binê kurk da hazir kir. Û vayî ku wirga jê re xeber dan Bedranên Reso hema dorxê yek bere lawê Sînoyê Hecî Osmên da. Ew ji hespê de kete xarê yek bere êniştê wan da. Ew jî kete xarê. Ewa tew cî da mir êniştê wan a. Lawê Sînê Hecî Osmên nigê wî ya kete zengiyê. Bi zengiya hespê ve bi dar dabû. Got apê Bedrano got li min mexe beke ez bi vê derbê nemirim. Got ka ez li cimata rûnim ez ê mêraniya te bibêm got. Got oxil got mêraniya min got ez naxwazim e ku tu li cimata bibê got. Got tê tê herî hîn li ser min îfada bidî got. Berê da bir û çû teva hespê bire diyarê Hêlwanê. Vegerand anî hat çemê Sûbatanê hinda Remezanê Xefê ew jî ji zengiya hespê danî erdê derbekî bere wiya da ew jî sar ew jî mir. Yeleke ku min bala xwe dayê çoxa qeşkofiyê bi şûnda terqe ew dîsa ketiye riya malê yexê. Yela digo xelas dike pozê feyda ferez yarê brûskê digo seresiya min a ra camiya Hîlwanê jî pê vatê xanê yexê. Yela digo Bedranê Reso bi siwarî xar kir û dikeve şopê. Yele hele bi bala xwe dayê ye bi ser seknaviyê de dixure li holê dixîne dibê jinê serya serê ketiye sîtilê ew dermexîne li fîtlê. Yeleke got wele qulpa ra digînêke Fetî Axa dide serespê de diqlibe nigê wî zengê de dimîne dûrî va dera qesabîna saşa sibê davijne çenqelê. Yela digo dadike dirêj dike li kêleka rê ye divê fetiyê min hîna di derve hatê bi deman ez ecba berdime kî derê ye. Yeleke go min bala xwe daye ye fetiya axa dîsa lê dike recê ye. Yela digo dapê bedano destê xwe bigre la digo ke nemrim rabim bigerim li heyata dinyê ye devira bavî min ji te ra ferd bike gundê kuliyê ye. Yeleke ku min bala xwe daye la ku fetiyê min de wele min diva gundê kuliyê li ser bavê te kiriye tapiyê. Yeleke ku min bala xwe daye ziwarê qeşkovê dîsa lê dike recê. Yela digo de destê xwe bigre ke nemrim rabim bigerim li heyata dinyê digo li kîja cimhatê rûnim ez ê mêraniya te bibim el ba xelkê. Geleke ku dadigo qeza Hîlwanê çiqas biçûk e hezar mal heye qey gêncekê ra belortê ye. Yela digo dewîl kîja cimatê wî ca kiriye bira sifra xwe raqîne li boy Xwedê ye. Yela digo de bira cesmiya biraziyê min ê fer'î deyne ortê eva di ser tişkê min çêkiriye bira wan jî bide kêlekê ye. Bedranê Reso mala Sînoyê Hec Osmên dijminê hev bûn dewa gundê Kuliyê dikirin. Mehkeme bûn bi hev re Bedranê Reso Fetî Axa û Remezanê Xefê kuştin li ber çemê Siwetanê. Li şopê ketin hatin ber çemê Siwetanê lê xist Bedranê Reso. Derket çû qehwê. Qehweçî re got min heqîba xwe danî û vê derê. Got ka çi ye bide gerim. Qehweçî got apê Bedran got rûne çayekê vexwe. Xêr e tu biye mîna devê hêj bikeve dengê te tê. Got wele tişkî ne ê duyê got Fetî Axa lawê Sînê Hecî Osman Begê ye. Got hele bê tu çi dibê. Got Fetî cahîl e guh medê. Her rûne cixarekê vexwe, çayekê vexwe got qey niha du camêrê têkevin dawê. Bedran li qehwê rûnişt çay anî dane ber Fetî bana birê xwe û pismaya xwe kurê apê xwe kir. Got min di daîre de berdaye bezên heyanî çarşê. Got çû lokantê min nan li hîs li ser masê got wayê çûye ketiye qehwê. Werin jê re xebera bidin kevira bavilî. Çûn îcar ji Bedran re xeber dan kevira vir. Bedran hevalê xwe re got ran wespa min ku girêdayê got bînin vê kêlekê. Got vana ne baqil in. Wezê derkevin derva li qehwê dest bavên davançê got mêrê pir. Werin kuştinê got hinkê xerîb jî herin li tunê. Goja bêraniya min jî wê here li tunê. Wel çarşê nafilitin. Goyê min birin têkin hepsê. Respa xwe şa bû bi rê ket. Bi rê ket, dibê go ya Rebî ez qebûl dikim gere tu qebûl nekî vê neqî. Hevalê wî me jê re got Mihemedê Dodikî, Ezîzê Dodikî birê hev bû. Law got Bedran elamek ji te re. Yanê tu tu wayê digirî hêsir bi çavê te ketin. Law got birawo zemanî xerawe nemîna berê debra qaşxûn û mehkûma nabe li çolê. Got salê min 55 in. Ez şûna yastixê nikam serê xwe bidim ser qundaxa tifangê. Got xeva min har çolê nayê. Got ez neketime ber tiştekî got debra qaşxûnê min a çolê got ja bi riyê spî got ê îlama min derxin min bin ber benda îlamê got xelkê were sêrê û temaşê ke çiqa neyarê meriya pir bin got îna yek dostê meriya jî di nav re têne xwanin got ê bankê bêlav berlano te li mêrkuştinê têr nexwariwû te xwe kire vî halî te xwe kire temaşa xelkê got heyfa min bi min tê zanî. Û ajotin çû. Hele hele min bala xwe daye ye, Fetî axa lez pê birîndar e ser ez pê ye, çito dike ranare dijîna wez pê ye. Her pê berê xijina vegera kete riya malê ye, derbas kire şehîdê birîskê xwe daye pozê feyda fere serî perî rezan û şeref ya min a ra hîlwanê pê vatê xanê. Êremizî Belranê resa bi ser sekrawê da dixire divê jimê seyda min kete kelê dermexîne li sîtrê. Êremizî pêşa xeşkobrê vedigerîne dike çar teriya gawircê ye. Doştike tîne şûna berê ye Fetî Axa serespê da diqulibe niyê û zengê da dimînî dûrî va dera mîna qesa sibê laşa davile çeqilê. Berranê reso nigê wî derdixîne li zengeyê dirêj dike li kêleka rê di fetiyê mîna di dervê apê te mane di ber min kî derê li gola û apê berrano destê xwe bigre belkî va birînana nemrim û rawim bigerime li dinyê li bira bavê min sera terk bike gundê kurdê lo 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 Qaşxuna la la mahkumî çolê oy oy oy. Çel devam. Hele hele min bana xwe dayê ye Bezanê reso gola fesyê min min va gundê kudê ji ser te û bavê te kire tapiyê ye Tu dibîne apê te îmza davê tapiyê bi devê daman çê ye Îhtîyaca min ji te re tune ye tu rabî mêraniya min bivê li ba xelkê ye Qeza Hîlwanê çiqa biçûk e hezar mal heye qe gêzekê mîna Husên Yarbayî ê rabe li ortê ye. Êle digo bira sifra min xwe raxîne li boy Xwedê ye. Êle digo bira cefna birinca te deyne ortê va du saet tirşikê kapê te êvarê çêkiriye wan jî bere dorê ye. Êle digo bira mêrane min û te tev bibê ye lo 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 qaşxûna lo law de wan jî berdidê oy oy oy. Ne kin bû ne dirêj bû. Yani peyakî way tijî xweş bû. Rengê wî genim gûnî bû. Simêra wî reş bû, peyakî jî li ser xwe bû kutegrî bû. Û li mala xwe jî camêr î him xurt bû. Ji kîskê xwe re jî xurt bû, ji nanê xwe re jî xurt bû. Kibata bisekîna sîleha xwe re jî xurt bû. Bernan Meryakî Wirganî bû. Navê min Husên Yarbayî ye. Va bestê Bernan Resoyê min e. Bernan Reso bîzat du cara hatiye min bi xwe jê re va besta va saza gotiye. Li cem wî. Ne niha hîna pênce salî li ber vê bigotiye. Hîn sax bû. Bernan Reso hîn ser sê sal e miriye. Çîrok ya çîrokbêj e, lê şîret ji bo kesê ku jê fam bike. Lorîk şopên birînan, çîrok janên lorîkan di xwe de dihewînin.